Heyftiyar dikevite di nava doleka rengdar de. Ka sehkînê sihbeta vî heyftiyarî çi ye û dema ketî di nav nihalek yan çaleka rengdar de çi dikitin û em çi hîkmet û serborê bo xweş evê çîroka he it wergirîn. Dibêjin rojekê ji roja eve Mewlanayî wisa gotiye di nav mesnewiya menewî de. Heyftiyarek kefte di nav çaleka rengdar de û ya gelek gelek reng bî. Piştî demjimêrekê şiya xwe ji wê çalê qurtal bikitin. Rengê wî hêftiyarî jî hate guhurînê. Êdî ji rengekê ku rengê wan a zêdetir wekî zerî ve ye, zerekê axî, rengê wî hate guhurînê. Em şên bêjin qehwayî, navbeyna qehwayî û zerî de li vî rengê hene. Bes hate guhurînê bo rengekê gelek renga têk da. Û dema xwe wisa dîtî ew yê teysitin çend rengayê girtî û rengawreng bî, keske û sor e û zer e û şîn e û ha çend rengên têkelî êk bîn. Çeqel yan jî ew hevtiyare gelek xwe mezin dît û xwe ewe kir, pirş kir. Gotin, gotî, wî got, Ez tawisê biheştê me wisa ez rengawreng bîm. Çû dev hevalên xwe yên dî ve û di nava dîwana hevalên xwe yên dî de gelekê bi şanazî ve û xwe bilindkirin ve yê çitin û xwe dihejînitin bo nav dîwana van heyftiyarên dî de çû û hevalêt wî jî pisyar jê kirin, Eve te xêr e heyftiyar û tu hinde xwe mezin dikî û xwe hinde difin bilind dikî û Difna te li esmanî çitin û tu hinde xweş hal bîyê pevê çenda he. Ewî bi hemî xwemezinkirin ve gote wana, Ma eve çi ye li dev min ve? Bo çi ez xwe mezin nekim? Ma hîn rengên min nabînin? Û dîsan êkiş wan hêftiyara gotiyê, Ey hêftiyaro, eve çi fêl û fêlbazî ne tu dikî? Eve çi tele û telekarî ne tu dikî di karî de? Yan jî bi rastî jî tu wisa paqij û ciwan bîyê, erê eve rengê te yê heqîqî ye? Erê te divêtin xelkê xelet bikî û fêlbaziyê li xelkê bikî? Hêftiyarî gotê, Ez şanaziyê bi xwe dibim, şanaziya dinyayê û şanaziya binemayê di ayînî ku li dev min ve peyda bîne, eve nûra Xwedê ye dayî min û ez tawisê biheştê me. Min nîşaneka wergirtiye ha eve nîşana min, eve caniya min rave û nîşan e, wata ye ji bo meznahiya Xwedê ha ma hîn nabînin li ser riyê min, ser cesedê min ya derketê rengê zer e, rengê şîn e, rengê cida cida ne û sor e û çend rengên têkel bîn. Ma hîn evê nabînin. Dê berê xwe bidin evan rengên heyên can wekî gulistana sed rengî ez ê lê hatîm û gelek gelek ez ê çalak bîm û gelek ez ê geş deridkevim. Medhên min bikin, guhê xwe bidin fermanên min, êdî pêl fermanên min nedin gelî hêftiyara. Min bikin serkêşê xwe û ka kîş hemiya cantir e ewî bikin serkêşê xwe. Kewate min bikin serkêşê xwe û hişyar bin êdî pêl Ewan axiftinên min nekin, çimku ez hînê dibînin daneka xwedayî ye, keremeka xwedayî ye li gel min û ev rengê hosa can hatiye ber min. Hemî hêftiyara jî li dewrê wî kom bîn û medh û stayîşa wî kirin û gotinê, Ey Xudan pileyê me, ey canê me, ey evê ku tu ji me hemiya bilindtir, ka te çawa divêtin bes tu bêje me, em dê navî te înîn û dê navê te bi hemî xweşî ve dê gazî te kîn. Ewî heftiyarî gote wana, divêtin ji evro pê ve hîn bêjin min Tawisê nêr. Heftiyarên dî gotinê, Erê dengê te bi rastî jî wekî yê tawisî ye. Heftiyarî got nexêr, wasa nîne. Heftiyarên dî gotinê, Kewate tu ne tawisî, tu direwa dikî. Ciwaniya te û yan jî ciwaniya û dengê tawisê diyar e ku diyariyeka xwedayî ye daye wê tawisa he. Belê tu bi ruxsar, bi şekil xwe wesa nîşan didî ku tu tawis î û tu bangeşa meziniya xwe dikî, banga meziniya xwe dikî, lê di heqîqet de eva he direweke tinê te ya kirî ber evî cildê he û çi rastî bo naxê te nînin ku naxê te yê pîs e û gelek û em dizanîn ka tu çî hêftiyarî digel me hemiya da. Çîrok li vêrê bi dûmahîkê têtin. Lê derencamên evê çîrokê em çawa bibînîn? Sihbet eve ye ku Mewlanayî divê dibêjin me, hindek mirov bi nîşandana cilûberga, hindek mirov bi nîşandana ruxsarî û ketina ber xwe û heftrengkirina xwe, Dê xwe wesa nîşandin yan jî heta hindek bi navê mela û çi û ebayî û kumî û emamê û evan cilkên he dê xwe wesa nîşan ditin her wek û şeyxek ku Xwedê hinartî nûrek Xwedê hinartî ser evî erdê he. Bi serve melaîketekê Xwedê ye. Û ji navdayiya xwe jî haşa şeytanek e ku Xwedê yê xistî ser evî erdê he. Yan berpirsek dê xwe wesa nîşan didin ku ew kurê welatî ye. Ew şev û rojan xizmetê dikitin bo rênîşandana welatî û welatiyan. Ewî ya dest avêtî çekî û yêr wer beref rizgariya welatî çitin. Ewî hemî xema wî eve ye dewletê ava bikitin. Hemî hêza xwe ya dayî karî bez xizmetê bo vî welatî bikitin. Lê naxê wî û ef'alên ku ji naxê wî deridikevin 180 dereca pêçewane û berova jî evê çendê ne ewa ku ew dikitin. Her çi dizî ye ewî ya kirî. Her çi teşqele ye ewî ya kirî. Her çi fêlbazî ye ewî ya kirî. Her çi hîzî ye ewî ya kirî. Her çi malwêranî ye ewî ya kirî. Êdî ev e wekî evî hêftiyarî lê têtin. Ew hêftiyarê gotî hema ez im û kes dî ne. Ez ê bîm tawis hînê rengê di min bînin. Ez çend renga dim. Zer, sor, şîn, kesk, niza çi reng min ê teyn. Eve ye ya Xwedê dayî min. Xwedê nûra xwe ya dayî min. Ya ê xistî nav leş û dilê min de û ya dayî ser cesedê min jî. Bes, hevalê tu yê hêftiyarê dî gotinê rîne xwarê. Tu kirêtekî li wêrê, em te baş nas dikîn ka tu çi yî. Ya Xwedê dayî tawisî, daneka xwedayî ye ji dengê wî, ji rengê wî. Ya te tu hêftiyarek wekî me yî, rîne xwarê li cihê xwe û xwe bes bilind bike. Ev rastî jî ha gelek cûrên mirova di vî serdemî de xwe wesa nîşana din her wekî tu bêjî her eve û kesê dî ne. Bes heger tu sehkî nava naxê wan a ji evî hêftiyarê he gelek gelek xirabtir in. Taybetî jî vê gavê bazar germ e, her êk yê gazî bazarê xwe dikitin ez û yê dî ne û hema ez û ez û ez û ez û ez. Ez hosa û babê min hosa û bapîrê min hosa. Hal çi hal e? Kabira neşêtin navê babê xwe bi xwe ve bikitin. Ji ber çî? Çimku xelk hemî zanin babê wî coşek bî. Dest hebî enfala kurdan da, dest hebî qetlûama kurdan da. Vica çi ye ev rû hinde şerîf bî li ser serê me? Êdî derencamên evê çîrokê em vê çendahe têdigehîn. Ez bawer im hîn dê ji min baştir jî têgihin. Dê çîn navbirrekê, paşî dê zivrîn be.